Di hevdemê dengên pêwîstiya yekhelwêstkirina navmala Kurdî li Rojavayê Kurdistanê têne bilindkirin, da ku astengî û zehmetiya ku di qonaxa niha tê re derbas dibin biborînin, di gaveke ne cara yekê ye ragihandina Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD di raportekê li ser malpereke xwe hêzên pêşmergeyên Roj bi çete binav kir û tûmetên dûr ji rastiyê bi Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê xistin. Di raporteka malpera hawar ya ser bi PYD ve hêzên pêşmergeyên Roj yên ser bi Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê enekesê ve bi çete binav kir û got ku ew hêz ser bi mîta Tirkiyê ve ne û rahînan û perwerdeya xwe ji Turkan werdigirin. Hêzên pêşmergeyên Roj hêzeke leşkerî ji xurt û keçên bajarên cor bi cor yên Rojavayê Kurdistanê pêk tên, ji aliyê efser û pisporên welatên zilhêz hatine û têne rahînan kirin. Li kêlek hêzên pêşmergeyên Kurdistanê di şerê dijî rêxistina Daişê de bejdar kir û bi dihan pakrawan di ber xaka Kurdistanê de kirin qurbanî û cangûriya welêt. Tu carî di şerê rizgarkirina Herêmên Erebî de berûvajî çekdarên YPG bejdar nekirine. Hêzên pêşmergeyên Roj bi danpêdana piraniya aliyan wekû hêza tekane ne ku destê wê di xwîna Sûriyan de nehatiye gevzandin û pêşî ji wê hêzê re ye da ku rola xwe di Sûriya pêşeroj de bibîne. Her di raporta hawar de hatiye ku enekesê têkilî û peywendiyên xwe yên bihêz bi Tirkiyê re hene. Di heman demê de berpirsên PYD yên siyasî û leşkerî herdem bi civînên nehênî bi berpirsên Tirkiyê re pêktînin û li ser zarê berpirsên wan wekû danpêdaneke zelal hatiye ziman. Ya herî bihêz daxuyaniya pêşengê yekem li cem PKK û PYD Abdallah Öcalan bû ku ferman li PYD û Qesedê kir ku di vê hestiyariya Tirkiye berçav bigirin û banga rûniştin û vekirina diyalogê û danûstandinan bi Tirkiye re kir. PYD di rêveberiya xwe de bi taybet di nava çekdarên xwe de her çekdarên Erebî û Mesîhî di nava xwe de vedihewîne û herdem dibêje ku nabe du hêz li Rojavayê Kurdistanê hebin. PYD çekdarên xwe ku piranî Kurd in û bi neçarî tevlî bûne di şerê Herêmên Erebî wekû Minbic, Reqa, Dêra Zorê û Til Rifetê û derdora Ezazê dane şehîd kirin û piştî rijandina xwîna bi hezaran ji xurt û keçan ji hin herêman vekişiyane û radestî rejîmê kirine. Her wiha hin ji dewriyên hevbeşên Tirkî, Rûsî û Emerîkî re hêştine. Ya herî dawî jî wekû cîbicêkirinekê ji plana rêkeftina Herêma Aram PYD xwe ji serê Kaniyê û Girê Spî vekişand û biryare di qonaxa duyem û siyem de ji bajarên Kobanê, Qamişlo û Dêrikê vekişin ku bi wê yekê li gor çavdêran bi tenê wekû ejinde bê standina garantî kar dikin. Bervajî hêzên pêşmergeyên Roj ku ji destpêkê de beşdarkirina rêzgarkirina Herêmên Erebî de bi bê garantî red kir û nexwest bibe destikek bi destê xeynî xwe de û planan bicî bike.